Deng digirin, hemî hevalê deng digirin. Cejna Newrozê a 2017 em li hemû şervanên YPG û YPJ'ê em pîroz dikin. Em dibêjin cejna we cejna a azadiyê em li hemû şervana û li şehîda û li Serok Apo û tevayî ji gelê Rojhilata Navîn û ji şervanên niha di mewziya de a şer dikin tekoşîn dikin wek Kawayê Hesinkar çawa di dîroka a Rojhilata Navîn de bî sembola azadiyê bi him wek Mazlûma û niha jî Mazlûm Dogan ê di nav Newroza xwe bi agirê Canê xwe pîroz kir, em dibêjin îro jî wek çawa li hemberî kewa, li hemberî dihaka sekîniya û tekoşîn kir şer kir, îro jî em di hemla a Firatê de em dibêjin îro him wek kewayê hesinkar Çawa li hemberî dehaka sekîniya û tekoşîn kir bî sembola azadiya a Rojhilata Navîn, eynî roja îro jî em li hemberî him wek a dehaka wek kewayê hesinkar li hemberî DAIŞ ê tekoşîn dike û şer dike li hemberî îro bi vê hemlê em ji hemû hevala hemû şervana re şervanên ên azadiyê re em dibêjin cejna we cejna vejînê cejna Newrozê em li şervana û li gelê xwe û tevayî gela a Rojhilata Navîn û ji bo Sûriyekî demokratîk em dibêjin cejna Newrozê li hemû şervana karibin bêjin pîroz bê û bibê sala a azadiyê, sala aştiyê, sala a serkeftinê. Em ji hemû şervana re dibêjin serkeftin bê, bibê sala azadiya a tevayî civaka û bibê azadiya a gelê me. Em carekî dîtir sala Newroza a 2017 em ji şervana re em dibêjin serkeftin bê, serkeftin bê ji we re û carekî dîtir em dibên sala we pîroz bê.